صل وسلم يا رب على سيدنا محمد المصطفى وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Roje berê saxlem bûn, li feqet yanî feqîrî hebû, rezîltî hebû, yanî ne wek vî zemanî ye. Îca ana her şey îmkanî heye. Tu sifrekê datînî ew sifre mesela yê ne deh teşî lê yê. He? Ondan sonra mesela betarca mesela bazkevini jî rastkevini jî ne wek berê mesela gêre hebû, şegre hebû, paleyî hebû, cot hebû. Mesela daha ağır bû. Erê daha zor bû. Feqîrî jî nemayî, zengînî zengînî jî pir bûyî, têrxwanî jî nemayî. Ana ibadet, ibadet daha güzel e. Abi gayet daha güzel e. Ya hamak var mesela biraz o zaman su yoktu. Ana şimdi mesela su var mesela çeşme akıyorlar mesela her yerde çeşme şey olmuş, şey olmuş her yerde su akıyor. O zaman mesela su yoktu. Biz ekmek alırsak alsaydık mesela gelecek ekmekle su yer yeseydik işte mesela zero milo tane bu. Zero Kur'an'ı zero tane bu. İbadet, ana ibadet daha güzel. Çünkü rahatı pir. Rahatı pir bir ibadet yani bakın daha hoş şey. Rojî xaliş bo razîbûna Xwedayê. Razîbûna Xweda ji her tiştî çêtir e. Dînê Mihemed üstünê temamê dînayê, ji temamê mexloqa re dînê Mihemed çirayê. Rojê berê, rojê berê xel berê feqîr anha zemakî şikir ji Xweda re Xwedê ni'met dayê xelkê ama bi nezaniya xwe ji Xweda dûr bûne. Qîmeta Remezanê gerek me re nezerê neke, me re xeybetê neke, me re malê xelkê nexwe, me re dûdûqûdiyê neke, me re hesedê neke. Şikir ji Xwedê re êk qenaeta wî hebe û îmana wî bi Xwedê bi roja qîmetê bi cinet û cehennemê hebe her gavê wek heve. Ama gava qenaeta me re zeîf be, te doşekî jî deynî û di nava bûzê jî de bi car nagire. Gaya merev razîbûna Xweda bi gavak razîbûna Xweda di qelpê merev hebe her heşt qolayê. Îro gava tu xwe bispêrî Xweda tu di behrê jî kevî tu naxeniqî. Gaya te Xweda be. Ama gaya te dünyayî be çi qab destê te were jî îstirheta te tune. En zengîniya dünyayê qenaet e. Rojî rojî ji terefî Xweda de ye. Gava merev bavin agir ew dibe qalqan dikeve pêşka merev. Dibe delîl ji merev re roja qîmet ew pestepora ginayê li agir bayê mere ev razîbûn her tişt riyayî tê heye hema Remezan riyayî tê tune. Rojî jî emrê Xwedayî ne emrê kesî. Gava Xwedê Teala emir kiriye Xwedê Teala em ji tirsa Xwedê Teala emrê Xweda ser serê me ser çavê me ji bo razîbûna Xweda em ê stê xwe deynin û em ê ji temamê misilman re dua bikin em ê bi ya Rebî ev kufr û zilm ji nava Îslamê derê. Berê Remezan hal û xwarên marên tişt nebûn. Savar bû, zemanê gunda dims bû, nîsk bû. Yanî hal û ni'met nebûn yê ku dimsayî hebana, nîskê wî hebana, savarê wî hebana. Digot dîsê şikurê Xwedê Teala zehf danî. Digot elhamdulillah nanê me heye, savarê me heye, dimsa me heye. Yanî zehf xwe dîsê wilo jî û di wî çaxî de min bi xwe dîtiye di havînê de diçûne paleyê a weke îro te dî bîçer in. Wî çaxî dî bi dasa em diçûn. Em heta nîvro diçûn, me nîvroa paleyî dikirî nîva pê de em tehtin ji xwe hal û perwana, ceylan û avê ni'met zehme yê yê cêra bûn. Ji xwe hal û bûz dola bû mûz dola bû nebûn. Û yê vê gavê tê dibîne ceylan heye em di vir de dicemidin. Wî çaxî ceylan nebû gunda û av nebûn. Erebe nebûn, rê nebûn. Yanî îro zehf zor bû. Wellahî yê çalawî hebana yê çalawî ku av pê dikişand bîr ku. Niha zehf rehet e. Em ji xwe bi xwe nahesin. Remezanê berê û ê ana nabin weka hev. Berê edeb hebû, heya hebû, terbiye hebû. Bîlxusûs nesla me ya vî zemanê, gêncê me, qîzê me, xortê vî zemanê em ê kî wî bêjin. Yanî zemanê berê me em bêjin. Me titûn li ciya datanî, sê saet em dimeşiyan, me diçû me îş û kar û emel dikir. Lêvê me, devê me spî dibû ji tîna me rojî nedixwar. Ê vêga bilxusûs em bêjin ser batmana me îsal diha em dibînin manzareka nexweş dibînin gêncê me çarê devê wan fehm dikî û li ber van klîma ku dinya Ji en'amê Xwedê, nîmetê Xwedê bîye weka cennet. Erê însanê ku lezzet ji xwe ji rojiyê negire fehm nake, ji îbadetê xwe negire fehm neke. Ana zorbûna berê wana klîma tune bû, xweşî tune bû. Zivistana me dibe havîn, havîna me dibe zivistan û ji van nîmetê hanê îstirahatê zaf xweş. Yanî ê ku negire ji torî, ji nezanî, ji cahiltî nagire ser çava.